Vê mijarê bêhtir em ê rawestin vê carê di warê yasayî de em ê van xalên ku hatine pêşkêşkirin û pêşniyarkirin gotûbêj bikin li gel yasanas Musa Musa. Mamoste Musa dema te baş be. Ev pêşniyarên ku îro hatine pêşkêşkirin ji her sê aliyan ve rejima Sûriye her wiha opozisyon û civaka sivîl. Hûn nirxandina we bigiştî ji van xalên ku hatine pêşkêşkirin de gera heştan ya karê Komîta Destûrî ya Sûriyê de çi ne? Roj baş. Dem baş. Yani destpêkê de gereka em bizanibin ku gera yekê hetab gera pênca derbasbûna mebadî destûrî de prensîpê destûrî de tiştek nebû. Tenê em karin bêjin gera şeşa de dest pê kir, gera şeşa û hefta û îro ya heştaya. Cidabûna vê gera heşta jî ev e. Ji ber ku di gera şeşa de hatibû itîfaqkirin ku nûnerê rejîmê di kaxeza biqedimêne û yê civaka sivîl yekê û her wiha yê opozisyonê yekê. û di gera heftê de berîva jî wêne nûnerê opozisyonê di kaxeza biqedimêne û yê civaka sivîl yekê û yê rejîmê yekê. Lê di vê gera heşta de tiştekî nû çêbû. Yani nûnerê rejîmê kaxezekê wê pêşkêş bike û opozisyonê wê kaxezekê pêşkêş bike û civaka sivîl wê di kaxeza pêşkêş bike. Ji ber civaka sivîl xwe dibeşin beşek nêzîkî nûnerê rejîmê ye û beşek jê nêzîkî nûnerên opozisyonê ye. Ev cidabûnek di vê gera heşta de ye. Ya di duwa rasta ew çar xalê ku wek prensîpê destûrî ku werine pêşkêşkirin ji va aliya ve lê belê îro kaxeta civaka sivîl ku hate pêşkêşkirin ku çar xal bûn, yani kaxeza wana çar xal bûn. Di xal ji wêna girêdayî bûn bi عقوباتê ku li ser rejîmê hatine danîn û di xalê dî jî girêdayî bûn li gor dîtina min û xwendina min jê re li ser gefê ku Tirkiya ku rejîma Tirkiya li ser Bakur û Rojhilatê û Rojavayê Sûrî dike. Yek jê yê ku girêdayî bi عقوباتا ve عقوبات مقصدا wa jî عقوباتê Amerîkî ne ku ev عقوباتê hinê ku iş yek alî ve li ser miletê Sûrî têne pêkanîn ew etîbar dibe irhabeke iqtîsadî. Ya di duwa dibe gereka rejîm kar bike ji bo xatirê wa عقوبata hilêne û her wiha dew bike ku ew dewletê ku ew عقوبات danîne gereka teعwîdê jî bide. Yani karûbarê rejîma Sûrî ev e. Çi tişta ku qirêj di dinyayê de heye ew dike û her wiha ya xwe jî bi seriya hemû kesî têxe. Her du xalê dî yê ku girêdayîna li gor dîtina min bi gefên Tirka li ser Bakur û Rojhilat û Rojavayê Sûrî ve ew e dibe mesele vegerandina penabera gereka birhetî û li gor daxwaza wana ew vegerin lê ne girêdayî bê bi ti şirûtê ji derve be. Baş e. Yani Mamoste Musa derbarê pêşniyara civaka sivîl ku di roja çaran de dê were gotûbêjkirin ew jî xaleke gelekî girîng e niha jî Mamoste Ibrahîm bi behsê kir. Dadperweriya yan jî veguhastina dadperwerî yanî adalê întiqaliye. Bi nerîna te de rejîma Sûriyê wê bi vê xalê razî bibe? Belê niha me got yani civaka sivîl dibeşin beşekî jê îro yê ku ew beşê nêzîkî nûnerê rejîmê ewa ya xwe pêşkêş kir lê di roja yani ya çara da ew beşê nêzîkî opozisyonê li ser mesela adala întiqaliyê. Na yani di her gereka rûniştinê de
روجا بينجي روجا بينجي يعني روجا تالي لسربات اشتاحموا درونهن وقرك هريك تشتني نو تشتكو مناقشات ورنكرن تشتني نو الجمهبه السر اساسي ومناقشاتها بيشكيش حتى روجا ايرو ريجيم دوا قريب درباس بيدشي تشتك بيشكيش نكريا دفي قريدشي ريجيم وين بمسألة عدالة انتقالية ورفض بكي وتشتكي بيشكيش ناكي وبيجي اف تشتهني ناي قبول كرن يعني جبر اف مسألة عدالة انتقالية وكاكو كاك ابراهيم بروشي قوتي نقري داية تني بمسألة ديش دهزار ويازدها وبردا جبر عدالة انتقالية قري داية يعني بالتاوان دجي مروباتية بجرائم ضد الإنسانية يعني أو جرائم ضد الإنسانية وكان جهات بناكرن بري بين جي صالي جهات بناكرن أو ناكفنا خواري أو هروها شروجاك دعوها به أو تاوان درتكبنا محكمة والبيشا محكمة تينا عرض كرن والسروانا تي بكارو بار كرن باشا ما موسى ده نرنا تدا بيقومنا في جرا هشتانه فرق جداهيد نافرا في جري وجارين بريدا ويتشبه اگر هي كو غافك ورا آفتن تشتك برچاف هبيان و وكو جارين بري بنا خاصم جرا حفتان مديد كو چاوا شاندي نافدارتي بهيفي بونا خوا دا ديار كرن نا يعني دباوريا مدى تشتكي جدا تشينابي هروي وكا واغريدي بي وافغريكو ورنجي وكا بينابي يعني الريجيم بالتأواي تشتكي قبول ناك يعني حتى او قلق جارة خالن هنا مشتركا يعني مصلحتك هي هم قوتني نظامي وهم قوتني نونري اوبوزيسيوني ويجب على سيفيجد كبدنا بحدودا وك مسائلني حقوقنا يعني لرغم ولوجي ريجيم نا قبول كرن ريجيم نا قازي بدي خويا كرن وقوتنا اوبوزيسيوني بمشي حتى او قوتن برنسيبي ريجيم بخوجي لريجيم ناين سر بارسواقا كوبيجي اف غوتنا راستا وغاركا لسر وري موافقه كرن بله جالكس باس جبو يا صناص موسى جالكس باس جبو شروع وينتا